ذهنية دەسەلاتا سووری ئەو بیر و باوەریەوێ نەهاتنە گوهرتن ئالیێ پرزگرێکە کوردیدە ئالیێ قەدیا کوردیدە ئەو بیر و باوەریەوێ هێ ئێ بەری 2011 ji ber vê yekê jî ev tiştê me digotin pirzgirêka me wextê em diçin Şamê çareser nabe îro desthelata Sûrî wê tekez dike dibêjê tiştek bi navê qediya Kurdî li Kurdistana Sûrî tune piştî veqa sala ji wêrankirinê û ji penaberiyê û ji kuştinê hê ricêma Sûrî tekez dike dibê tiştek bi navê Kurda bi qediya Kurdî li welatê Sûrî denîne em bêjin em miletekî resenin li ser xaka xwe mafê me yê netewî hene em beşek ji Sûrî ne me di pêncî û hefta heta niha me kar kiriye ser du asta dîmokratî ji bo gelê Sûrî û asta netewî ji bo pêkanîna mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî dîsa em xwe dibînin Sûrî em ê li ser her du asta kar bikin heta mafê gelê Kurd mafê wî yê dîmokratî bicî werin lê em wê jî ji bîr nakin em heta hebin em ê ji bo mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî xebata xwe ya siyasî bikin heta di pêşa roja Sûrî de mafê wa bicî bibe